Gelî birê delale xas, êzdiyê xasa nazike delal. Mîrzê Çolo çi kir sava temamiya miletê xwe sava Êzdîxanê? Xwedê xatira qedrê xwe kî ew kirina wî, ew cefê wî deya neçe. Çimkî evê qurnê de, qurna bîstyekê de Mîrzê Apê Çolo çi kir? Kesekî layê tiştê se nekiriye. Ew mezintaya wî, ew kirina wî, ew tivaqa kire nava milet, miletê xwe temam rakir, temam anî hat gihande hevdu. Bê reme rihê te ve mikanê te cenet ve te temam çêkir anî hat xilas kir paşê tu te da serê tu lê da çûyî. Ez kor bim çavê min birjin sava mêrê xas mêrê bêjim maqûl e bêjim axa ye bêjim padşa ye tu padşa bûyî tu axa bûyî tu maqûl bûyî te hemû derece kirin sava miletê xwe. Ew çi kirina te wekî em bîr bikin wekî sane em nizanim em çi cureyê xeber din çawa bêjin. Gelî bira gelî cemaeta Kalîngrad qeza Kalîngradê. Xwedê mirazê we bike, Xwedê çelxa we rast ke, Xwedê xizmeta we qebûl ke. Bira Mîrzê Apê Çolo ber mîrê xwe de açê sihet qewata oxir namûsa we. Mîrzê Çolo navê xwe tarîqa 21-ê de da herfê zêrîn da nivîsarê sava tarîqa tamiya Êzdîxanê. Êzdî rakirin, Êzdî dane naskirinê, Êzdî tivaq kere nava Êzdiya ziyaretê jê re çêkirin îro heca xwe kare miletê me temam Kê kî derê dixwaze bê here heca xwe derbixe çawa lazim e. Ew ziyaretê çêkirin bira ew ziyaret piştovanê ewledê wî bin kurê wî bin hesa malbeta wî temamî bin. Hûn gijî ser çava radin xêreke pir bin nexweş. Cemaeta Kalînîngradê, Cemaeta Qeza Kalîngradê. Xwedê xizmeta we gişka qebûl ke. Kirinê Mîrzê Apê Çolo me gişka berçavê xwe dît. Isa jî temamiya dinyayê dît. Isa jî Êzdîxana her ser qulbê dinyayê dît kirinê Mîrzê Apê Çolo, kirinê Maqûl Mîrze. Rastî jî Mîrzê Apê Çolo him maqûl bû, him axa bû, him mêrxas bû bona miletê me Êzdî. Rema şîxadê ruhê wî be. Gele qeza da xêr hatine dayînê. Gere dewleta da xêr hatine dayînê. Bona çi? Bona kirinê Mîrzê Apê Çolo. Mîrzê Apê Çolo tifaqeke zaf mezin kire nav cemaeta me Êzdî de, miletê me Êzdî de. Îro bira ew tifaqa me qewî qedîm be. Ew ziyaretê hatine çêkirinê bira dawan ziyareta wan Wan quva ser vê cemaeta qeza Kalîngradê hebe, esa jî ser cemaeta her çar qulbê dinyayê hebe Êzdîxanê. Me re hişt Laliş TV. Em gere miqatê wê Laliş TV bin. Em alîkarê bine Laliş TV gelê bira. Em îro bere bûne qeza Kalîngradê cemaeta me em xêrê didin. Bona rayê Mîrzê Apê Çolo, bira Mîrzê Apê Çolo ber mîrê xwe de daçê vê cemaetê be. Lêk me re lazim e Laliş TV, em na alîkariyê bine Laliş TV. Xwedê xizmeta vê cemaetê gişkî qebûl ke. Bira reme rayê miriyê me gişka be jî. Esa ji reme rayê Mîrzê Apê Çolo be. Maqûl Mîrze. Serê we xweş be, serê malbeta wî xweş be. Serê temamiya Êzdîxanê xweş be. Çimkî Mîrzê Apê Çolo dîsa derece hebûn bona miletê wê bikira pê re negêj, negiyand. Got em min got çend pirs hene ez ê bikim lê pê re negiyand. Rema şîxa dû rewî be. Xwedê xizmeta gişoyê qebûl ke gelî bira. Cemaeta Êzdîxanê, Xwedê xizmeta cemaeta Êzdîxanê giştî qebûl ke, isa jî xizmeta vê cemaetê qebûl ke, cemaeta Qerza Kalîngradê, rehme rayê Mîrzê Apê Çolo be. Em îro wekî em bên teze em kor bin, em pê korayê tiştekî nakin. Em tek dikarin bêjin bira rehme rayê Mîrzê Apê Çolo wekî em kor bin em kirnî wî nabînin. Bira Xwedê bide xatira navê xwe, xatira qedrê xwe. Ew derecê mîrze kirin, ew pirsê mîrze kirin. Cemaeta Êzdîxanê miqatî wê pirsê ve. Mîrze tiştekî kirinê nehişt. Çi lazim bû mîrze gişt kir. Mezintaya mîrze ew bû wekî mîrze negot, mîrze kir. Bira rehma Şîxadî rayê wî ve. Bira ew jî ber mîrê xwe aha diaçiye saet qewata miletê Êzdîxanê ve wekî kar ve kirinê wî xwe ke. Cemaet, begê me jî hebûne, axê me jî hebûne, şêxê me jî hebûne, pîrê me jî hebûne. Lê kirinê Mîrzê Apê Çolo, kirinê padşa bûne, Xwedê ser de şade ye. Kirnê padşah em bêjin tenê em sava ziyaret çêkirina wî nabêjin. Ewî pê kirnê xwe, pê derecê xwe tivaqa miletê Êzdîxanê temam kire ser yek ser temamiya topa dinyayê. Herke Şengal bû, herke Laliş bû, herke Hayastan bû, herke Gurcistan bû, herke Almanya bû. Mîrze temam pê kirinê xwe tivaqa milet temam kire yek. Bira rehma Şîxadî lê be, em dikarin bêjin Padşa Mîrze. Em ne navê Bektiyê bine ser Mîrze, ne navê Axatiyê bine ser Mîrze. Em dikarin navê Padşatiyê bine ser Mîrze, em bên Padşa Mîrze. Xwedê Xwedê xizmeta vê cimatê giştî jî qebûl ke, rehme jî rayê Mîrze Apê Çolo be. Bira serê miletê Êzdîxanê xweş be. Isa jî bira serê malbata Serwana xweş be, wekî camêrekî wî cureyî dane miletê Êzdîxanê. Ez a qat tişt dikarim bêjim, rame rayê Mîrze ve Xwedê xizmeta we gişt e jî qebûl ke. Cemaet Xwedê xizmeta we qebûl ke îro. Bira ev xêra hûn didin, bira qebûl be ber rayê Maqûl Mîrze keve. Ber rayê apê min Mîrze keve. Îro ji malbeta apê min Mîrze Maqûl apê Mîrze hazir e Hemzê Şeko bi serxweşiyê dinewe. Bila serê malbeta Maqûl apê Mîrze xweş be. Cemet xeberdana me îro ser topa dinyayê Yêzdî kî der heve xêra apê min Mîrze Maqûl hacê dayînê têne dayînê. Îro em bi kê jî çi xeber din xeberdana me gijî bîna hev e. Em ê giştî bîna hevdû bêjin. Îro wekî kultura me eva çend hezar sal veşartî bû. Maqûl apê Mîrze kultura me derxist ser topa dinyayê nîşanê mileta kir, nîşanê dinyayê kir ku wekî em miletê Êzdiyê ne. Wekî dînê Şervedîn dînekî xas heye. Maqûl Mîrze xêrxwazê milet bû, birê milet bû. Ewî saet qewata xwe danî yalîkî lê sava miletê xwe sekinî kir. Kirinê wî kifşin ber çavê milet e. Werên em îro vira wa da miqatiye fikrê wî bin ev kirinê wî bin. Em pey yan fikra wan kirine herin wele em ê Miletê xwe dînê xwe bine xweykirinê em ê xwey kin. Heta kultura miletekî tunebe, heta ziyaretê miletekî tunebin, ev milet nikare bibe dewlet jî. Maqûl apê Mîrze ewî merîkî maqûl bû wê derê de ewî qedê tirêqê digirt, qedê mala aciya digirt. Timê eva xeberdana wî bî ez ê bêjim, digo were miqatî tirêqê xwe bin, miqatî maqûlê xwe bin, miqatî mala haciya bin. Çimkî wana ocax dane ser serê xwe derbas kirin, em îro pê wan ocaxa têne xweykirinê. Ez gelekî gelek wekî me yî xeber de me yî gelekî xeber de lê îro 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 textê xêrê daniye were miqatî kirinê a Ewî maqûlî bin, apê xwe mîrze bin, wekî em miqatî bikin, em ê dînê xwe jî xwey kin, em ê miletê xwe jî xwey kin, em ti der bi inda nabin. Ez remê dixwazim, îro melbeta mala maqûl apê mîrze hazir e, Şeko, Hemzê, serxweşî ya milet e, Hemzê can. Serê milet xweş be. Apê Mîrze farqî nekê ortê negotî ez evê çêdikim sawa serwana. Ewî tivax kir, ewî êl giş giyane hevdû, giş milet giyande hevdû tivax çêkir. Rema Şîxadê bira apê Mîrze ve, maqûlê me ve. Çima Xwedê xizmeta we qebûl ke. Ya miletî gişk. Reme rê mirê me xezayê heta roja îro ve, isa reme rê Mîrzê Apê Çolo ve. Mîrzê Apê Çolo kirinê wî gelek in. Divê êlma ku meriye milet qîmet dide. Rame rê miriyê milet ve sê saj rame rê miriyê miriyê Mirza Apê Çolo ve saj rame rê Mirza ve. Mirza Mirza Apê Çolo pira pira yekbûnê çêkir sava milet. Tifaqa yekbûnê çêkir. Heyf nivîda ma lê bira serê Romî xweş be, serê Silo xweş be, Baymanî xweş be, bira miletê me xweş be. Esa jî Mîrzê Apê Çolo kanala Laliş TV vekir. Navê wî pê ça Şêx Eso got, navê Mîrzê Çolo pê herfê zêrîn nava dîroka me Êzdîxanî de hate nivîsarê qasî navê. Dewrêşê Evdî, qasî navê Şêx Mîrzayê Şêxa, qasî Yusuf Begê, qasî navê Cangîr Axa, navê wî nemir ye. Ew ê nava nava cimetê de navê wî bê gotinê heta miletê me heye. Sava Mîrzê Apê Çolo gelî bira serxweştî serxweştiya Mîrzê Apê Çolo ya miletî ye gelî bira. Ne ne ya sewlantî ye. Bira serê milet xweş be, mala ya xweş be. Bira mala maqul xweş be. Bira malbeta Mîrzê Apê Çolo xweş be, serê Rûmî xweş be, serê Silo xweş be. Ez zaf razî me miletê Êzdîxanê re eva pey mirina Mîrzê Apê Çolo gelî bira. Roj tune wekî xêr neydarînê. Şemî tune wekî xêr nedan. Esa reme rê miriyê miletiyê ve, esa jî reme rê Mîrzê Apê Çolo ve. Ez gelekî razî me ez miletê xwe re. Cemata Êzdîxanê, cemata miletî û serçava ser sere hatine, reme rûyê çiya be, reme rê Mîrzê Apê Çolo be. Îro seva cemata topa dinê miletê Êzdî bira serê milet xweş be. Serxweşî ya milet e. Topa dinê de seva camêrê baş, seva camêrê pêşî kêşê milet qelgotî stûna yekbûnê çêkir topa dinê de seva miletê Êzdî. Bira rema şîxadî lê be. Ez gelek gelekî razîbûna xwe temamiya cemeta Êzdîxanê topa dinê tînim wekî seva Mîrzê Çolo xêr xêratê danînê malê wan de oblista de Dewleta de wekî qîmetê kirinê tê qebûlkirinê ziyaretî Mîrzê Çolo seva milet. Ez razîbûna xwe gelekî temamiya milet tînim wekî seva Mîrzê Çolo xêr xêrata de seva Laliş TV alîkarî be milet qebûl dike ke çavê xwe. Bira serê milet xweş be, bira malbeta wî xweş be, bira serê temamiya Êzdîxanê xweş be. Cemeta hatî ser çava ser sera, îro cemeta Oblasta Kalîngratê xêra Mîrzê Çolo dide weke xêra miliyê xwe. Bira xêr qebûl be, Xwedê berdestê cemetê kêm neke, ew jî ber mîrê xwe diaçê saet qeweta temamiya cemeta Êzdîxanê be. Cemet rema Şîxadî Mîrzê Çolo da dixwaze hezara sala nemiriye Mîrzê Çolo seba milet heye wê hebe. Ez îro wek mêvanekî ji Ermenistanê hatime qeza Kalînîgradê û ez divînim kirinê vê cemhetê bûna rihê Apê Mîrze kar kirine, textê xêrê dayîne, bûna rihê Apê Mîrze xêr tê dayîne. Xwedê xizmeta vê cemhetê temamiyê seranser qebûl ke. Û gelekî hindik e îro em bona Mîrze dibêjin û gelek hindik jî dikin. Kirinê Mîrzê Apê Çolo gelek in bo Êzdiyan. Tîva 2014 çaxê Şengalê ew qeziya bû. Miletê me hate şerjêkirinê, hate serjêkirinê. Merivê pêşin Mîrzê Apê Çolo karkirî bi bara, bi kamaza, bi samalyota, Ewî alîkarî gihande roja sisiya gihande Şengalê tevî Elî Êzdî. Û kirinê Apê Mîrze pê wê yekê xilas nebûn. Apê Mîrze di Ermenistanê de çêkir Cereta Êzdî tîva 2012 û pê re bi rihaniyê duayê Şêxa û Pîra Mala Mîra Hîmê Cereta Tawusê Melek Êzdî hate dayînê û ev hîma jî hate qedîmkirinê. Ew nêta dilê Apê Mîrze bû. Min xwe zanin ez Ermenistanê herût hebûm, kêlekê bûm. Gotinê wî gelek bûn lê ewî cimetê re tiştek soz nedida. Nedigot ez ê wa bikim, wa bikim. Kengê dikir, xilas dikir û pêşkêşî cimheta xwe kir. Rastî jî hûn hazir bûn. Roja Kutaşiyê wextê ziyaret hate vekirinê, Mîrzê Apê Çolo xatirê xwe miletê xwe xwest. Got gelê Êzdiya min çê kir, hazir kir, got lê îro ça qudûm ketîvim, milê min ranabe ez nikarim pêş de herim û ez pêşkêşî we dikim. Wisa jî pêşkêşî milet kir û em gerekî her yek me îro xwe şipiya bigire û em kirinê Apê Mîrze bîr nekin. Û em her yek ji aliyê xwe de gere alîkar bin, qewat bin bona Laliş TV'yê, bona qewata wan ziyareta. Û em gerekî bi boştên eştiyê xwe her yek me aliyê xwe de bixebite. Ew ê rê û rizma Apê Mîrze daye pêşiya me û em pey herin. Ewî êzdîtîke xas berê milet da hev, kê dîtibû wekî 6000 êzdî rojekî cîkî bera bin gel êzdiya. Lê me dît çavê xwe 6000 êzdîxane topraxa Ermenistanê de cûre cûre dewlet hatibûn temamiya Ewropayê, Amerîkayê, Rûsyayê, Ukraynayê sa ji Ermenistanê beravî wê derê bûn. Ew maleke mezin e bona me, cê tivaqê ye bona me êzdiya û ez kin bêjim rema şîxadî ruhê Apî Mîrze be. Bira serê vê cemeta qeza Kalîngradê xweş be wê vê kirinê vê gotinê maliya we temamiya milet re. Cemeta miletiyê cemeta qerza Kalîngradê hûn ser çawa ser ser hatine. Reme gora dê bavê be, reme gora Mîrzê Apê Çolo be cî wî cinetî be. Mîrzê Apê Çolo seva milet zaf tişt kir. Hetanî deqa xilasbûnê jî zaf pirsê giran kirin û hişt pişta xwe dayê çû bira reme gora wî be cî wî cinetî be. Mîrzê Apê Çolo pira çê kir çiqa miletê Lolo kurê Êzdî hebû gi gihandine hev. Got bigihîjine hev destê xwe destê hev xwe dibine miletekî hev kir. Mîrzê Apê Çolo laliştî wî çê kir Êzdîxane gişk tariyê de digeriya. Lûsek ser Êzdîxanê vêxist Cimet gi gîşte hev û gi jî hev nas dikin. Bira rame gora Mîrzê Çolo be cî wî cinetî be. Seba Mîrzê Çolo em çi bêjin jî zaf hindik e. Cimetê zaf dibêje çiqa qerzê em bêjin Ursêtê bigirin Germanyayê Fransayê xêra apê Mîrzê apê Mîrzê Çolo didin bira rame gora wan be Xwedê ber destê wan jî kêm neke. Seba Mîrzê Çolo ez dikarim bêjim seba vê qurna 21ê rast axa Mîrzeyê. Navî pê herfê zêrîn wê bêne nivîsarê nava Êzdîxanê de nevî nevî çirkê me wê mezin bin pê navê wî pê kirinê wî wê bê naskirinê. Û ez tenê teweqek Êzdîxanê dikim wekî îro şûnda çi Mîrzê Çolo pê re negiyand wekî seba Êzdîxanê bike Bira serê malbeta wî xweş be, bira serê kurê wî xweş bin. Em marekariyê û destê xwe destê pişta tev kurê wî û tev malbeta wî ewan pirsê dinê wek em yole bin. Hûn ser çawa ser serê hatine xêra dê bavê we qebûl be, ser jî xêra Mîrzê Çolo qebûl be bira ew jî nav nûra cinetê jî. Gelî bira cemata me meletî, cemata Êzdîxanê. Îro şeherê Kalîngradê de Cemeta me tok bî textê xêrê hatî danînê. Bira Xwedê xêrê qebûl ke ber roya apê Mîrze keve. Gelî bira apê Mîrze apê me hemiya bû. Apê me temamiya Êzdîxanê bû. Kirinê apê Mîrze me gişka ber çavê xwe dît. Lê gelek kirinê apê Mîrze Ne ber çava bû. Apê Mîrze farkî nedikire orta malbeta xwe na orta miletê xwe. Ez çima wî gilî dibêjim? Ne dehe sala ez tevî biratiya xwe şeherê Moskvê tevî malbeta apê Mîrze bûme. Cemaeta me meletî Êzdîxanê. Apê Mîrze barkî em cem Apê Mîrze zêde bûne. Bira serê malbeta Apê Mîrze xweş be. Îro serxweşî ya meletiyê ya cemaeta Êzdîxanê ye. Bira serê Romîk xweş be. Serê Silo xweş be. Em wekî roja bêjin, meha bêjin, sala bêjin. Kirinê Apê Mîrze se gelek in xilas nabin. Em rehmê rêya Apê Mîrze re dixwazin. Wekî em kûr dişmîş bin, çi Mîrze Çolo kir ew borcê me gişt heye wekî din. Gele emrê mezin, gele wekî emir da ji Apê Mîrze meztir bû jî Mîrze re digotin Apê Mîrze. Çimkî xwe re hesab kirin birê bavê xwe. Mîrze Çolo nava miletê me de yek bûn pêşdanî. Qirarê me qewî qedîn kirin. Ziyaret pêşkêşî me kir, Laliş TV pêşkêşî me kir. Bira mêrê xêrê, dayê li wan xêr xêrata bike. Wekî heta niha nava Êzdîxanê hatine danîne sava rihê apê Mîrze. Bariya me ye esa Êzdî tine mala xwe de wekî stegane tine de ve re Mîrze Çolo re nexwast. Çimkî Mîrze Çolo birê bavê me gişta bû. Heta malbeta Mîrzê Çolo xêra Mîrzê Çolo da, edî 22 şehera xêra Mîrzê Çolo datîne. Mêrê xêrê dayil wan xêr xêrata jî bike, isa jî dayil wan xêr xêrata bike, jî kîjan xêr xêrata wê bêne danîne. Mêrê xêrê daçiye tivaq hezkirin moveta milet e. Wekî heve tivaqa milet, heve hezkirina movet, heve yekbûna milet. Mîrze Çolo vê dinê kirinê xwe ra, koma xwe ra, ewladê xwe ra şabû. Wê dinê axiret îmana xwe şave. Rehê wî ve eyan ve wekî miletê wî yekbûn û tivaq heye, kirinê wî deya neçûne. Bira mêrê xêrê bide xatira bi xatira qedrê xwe. Dûxana xêrê tu qafî kêm nebe. Apê Mîrze ji ber mîrê xwe daçê xêrdaya xêrxwe ra temamiya milet be. Îro em sawa malbeta mala Çolê Silo navêjin, sawa malbeta mala Mîrze Çolo navêjin. Îro borcê me her êzdî ye. Em xêrê didin, em hev re dibêjin Xwedê xêrê qebûl ke, Xwedê sihetê bide apê Hemze, apê Şeko. Îro pirs ne ew wekî ji wê malbetê ne, lê hêviya mala Xwedê ew birê bavê me gişt e û birê bavê milet bû. Xwedê xêrê qebûl ke, Xwedê dayê lê bike.